Îro ez ê ji we re hinekî behsa zêr bikim. Ji bo hinekan zêr gelekî girîng e, bi taybetî kesê dizewicin mecbûr in zêr ji bûkê re bikirin. Dî ji ber wê yekê jî bihabûna zêr bêguman bixwazî nexwazî tesîreke ne baş, xerab, bargiraniyeke li ser milê xelkê. Zêrfiroş ji bajarê Qamîşlo, zêrfiroşekî Kurd e, Mihemed Xêr Remedan e, ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand ku bazara zêr bi dolar ve girêdayî ye. Dolar li hemberî lêreyê Sûrî bilind bibe, zêr bilind dibe. Weke nimûne dibêje, berî du rojan zêr li ser asta cîhanê biha bûbû, bilind bûbû, lê li Qamişlo grama zêr, zêrê eyar 21, xuyayê zêrê herî baş e li li cem me, ji 240 000 lêreyên Sûrî bûbû bi 260 000 lêreyên Sûrî, dolar jî bihatir bûbû, her dolarekî Amerîkî wê demê bûbû bi 5375 lêreyên Sûrî. Yanî dibêje dolar biha bû, zêr jî otomatîk pê re biha dibe. Zêr li hemberî pereyên Sûrî biha ye, lê li hemberî dolar li ser asta cîhanê hemû weke hev e. Yanî tu cudabûneke mezin di bilindbûn û daketina zêr de çênake. Yanî zêr dibêjin a Bahayekî, qîmeteke ku weke xwe, weke kevirekî giran li cihê xwe dimînê, danakeve. Zêr rismaleke yanî. Mesela gelek kesên ku dixwazin pereyên xwe biparêzin, çi dikin wan peran dikin zêr. Nirxê her gramek zêrê eyar 21 dike derdora 47 û nîv heta 48 dolarên Emerîkî. Rêveberiya Xweser doh roja çarşemê nirxê her gramek zêrê 21 eyar bi 265 000 lêreyên Sûrî destnîşan kiribû. Yanî gotibû her gramek 21 000, 21 eyar 265 000 lêreyên Sûrî ye. Ev biryara Rêveberiya Xweser bû. Lê destpêka vê meha mijdarê meha yanzdan her dolarek bi 5250 lêreyên Sûrî bû. Destpêka vê mehê meha yanzdan nirxê her gramek zêrê 21 eyar li bazara Qamişlo bi 47 dolaran hate firotin dike bi yanî me çima vê dibêjim ji ber ku dolar her demê li hemberî lêreyên Sûrî biha dibe danakeve her gramek bi çiqasî bû 248 000 lêreyên Sûrî bû. Gramek zêrê 21 eyar. Li Şam her gramek zêrê 21 eyar bi çiqasî bû? Ji cem ji Rojavayê Kurdistanê erzantir bû. Bi çiqasî bû? Bi 239 000 lêreyên Sûrî bû. Her gramek zêrê 21 eyar. Di destpêka vê mehê de nirxê firotina zêrê 21 eyarî bi 231 000 lêreyên Sûrî bû, erzantir bû, lê dawî biha bû. Ev jî tê vê wateyê ku ji serê vê mehê ve êdî zêr bihatir bûye. Berê erzan bû, niha bihatir bûye. Zêrfiroş Mihemed Xêr Remedan ji Rûdawê re got, ev cudabûna nirxê zêr di navbera Şam û Qamişlo de ji ber wê yekê ye ku Şam qebûl nake ku her dolarekî Amerîkî bi 5375 lêreyên Sûrî ye. Serokê Komeleya Pîşeyî ya Zêran li Şamê Xesan Cemzatî dibêje ne tenê li Sûrî lê li ser asta cîhanê zêr biha bûye. Ew dibêje ku bihabûna zêr ne girêdayî bihabûna lêre dolarê Amerîkî yanî li gor gotina wî bihabûna dolarê Amerîkî tesîrê li ser zêr li Sûrî nake. Li hemû dinyayê çi biha bibe erzan bibe zêr her weke xwe qîmeta xwe nirxê xwe diparêze.